Avakirina Sûriyeke demokratîk daxwaza pêkhatên Sûriyê ye. Kurdên Sûriyê dibêjin ku ew hêza herî demokratîk in di Sûriyê de. Wan bixwazin nexwazin Kurd pêşeng in, pêşengê demokrasiyê ne. Ji ber ku bi xwe bi hewceyê demokrasiyê ne, bi xwe jî xwe demokrat bikin û derdorê xwe jî demokrasîk bikin. Ji ber wê hawî di nêrînên min de Sûriyeyê nû Kurd dikarin roleke mezin tê de bilîzin ji bo ku Sûriyeke demokratîk be. Netewê demokratîk ê Sûrî divê bê avakirin. Kêmahiyên olî, mezhebî, nijadî bi kêmanî heya niha ji desthilatdarên nû bitirsin ku careke din li Sûriyê sîstemeke navendî û bi yek rengî saz bikin. Li gorî gelek partiyên siyasî li Sûriyê li hemberî van metirsiyan koalîsyoneke kêmahiyan li Sûriyê tê sazkirin. Hevkariya pêkhata Kurd li gel pêkhata Keldo Asûrî ji bo demokratîbûna Sûriyê di herêmê de hebû û wê berdewam bike ev xebata hevbeş. Kombûn û civînên hêzên demokratîk li herêmên Kurdên Sûriyê pir aktîv bûne. Wek vê kombûnê ku di hefteya derbasbûyî de li Hesekê hatibû darxistin ku bêtir ji 200 siyasetmedar, nûnerên pêkhatan û civaka sivîl ji seranserî Sûriyê li hev kom bûbûn. Di kombûnê de rengê Sûriya nû dihat gotûbêjkirin. Şîrovekarên rewşa siyasî li Sûriyê bawer dikin ku serdêrejahiya şerê navxweyî li Sûriyê ezmûna Kurdan wê sûdê bide Sûriya paşeroj. Kurd dikarin vê ezmûnekê baş bidin Sûriyê. Di aliyê em bêjin pirrengiya siyasî de, di aliyê rêveberî de xwedî ezmûn in. Îro li Sûriyê ne tenê herêmên Bakur Rojhilatê Sûriyê yan ku herêmên Kurdî bêtir lê hene dozeke nenavendiya Sûriyê dikin. Bêguman li gelek parêzgehên Sûriyên din jî ev doz tê vekirin, doza nenavendiya Sûriyê tê kirin li Swêda, li li aliyê berava Sûriyê sahil. Li Sûriyê kêmahiyên olî, nejatî û mezhebî tevî Kurdan bêtir 40 ji sedî ji gelê Sûriyê dike. Di Sûriya piştî Esed de rola Kurdan di avakirina Sûriyeke demokratîk û piralî de aktîv dibe. Bi gotineke din, Kurdên Sûriyê bawer dikin ku koalîsyona kêmahiyan bi pêşengiya Kurdan dikare Sûriyê bike welatekî demokratîk. Zana Omer, Dengê Amerîka, Hesekê.